Diya hêsîrekî Kurd e. Hêsîrê êrîşa ji nişkê ve ya artêşa Ereban ya Sûriyeyê li Dêr Hafir. Hevdê meha yekê ya derbasbûyî bû. Dawî car bi kurê xwe re diaxive. Li bejn û bala wî dinere. Dengê dawî ku kurê wê jê re şandiye wekû dibêje, Yadê bi xatirê te. Serok Mesûd vê dixwazim. Dîsa rûnenê ez qurbana wî bim. Xwedêo Serok Mesûd li me bi xwedî. Wek te wê derbê li me bi xwedî. Ez pê zanim her tim tu xwediyê me yî. Û ez naz dikim tu xwe ji dev me bernade. Bes vê derbê jî ez qurbana te bim bes vê derbê jî re. Ez qurbana te bim kezeba min wela peritî wela peritî. Dêr hafir bû. Du rojan wir me roja siya winda bû. Rojiyê. Bera bê mer biftire. Bera bê mer biftire. Xwayî sifriye datîne zê min ez kevçî jî deyn xwe dihawî jî deyn. Ez ê mere kêm nebe. Ne tenê dilê Helîma Xan dişewite. Bi sedan malbat yên wekû wê hewar hewara wan e. Ji bo Xwedê destê dijmin hatine ji bo Xwedê. Em her roj sed carî dimirin. Werin ba wara me ve ya. Ay yadê ez qurbanê yadê. Ez qurbana we bi xortê me ji me re bînin. Em mirin em mirin em mirin. Walla em mirin kes nahesê me. Piraniya hêsîran li Dêr Hafir û Dêra Zorê ketin destê hikûmeta demkî ya Sûriyê de. Emerîka agê îro berkê xwe bergê xwe ki wek damin ranabe wêna bi xwe şahidê li ser peymana ku çêbû Dêrhafirê bi xwe bava Rohat re. Gê em xwe bikişînin di xîlalê 48 saeta de. Lê hikûmeta demkî û kesên hevalbendê wana gi xelayê war rabûn, gê ew peyman bin pê kirin sibehê berî zarokê me xwe bikişînin Dêrhafir û meskenê ji hev qut kirin zarokê me xistin çemberekê de. Li gor jêderekî taybet me ji nava Hêzên Sûriya Demokrat bi dest xist, ji 1500 heta 2000 Kurdên sivîl û serbaz di şerê dawî yê bi hikûmeta demkî ya Şamê re bê ser û şûn in. Ev ew malbat in yê ku nava wa dikele û agir ji devê wa dire, zarokê wan nexuyan e. Daxwaz ji aliyê peywendîdar dikin ku çarenivîsa zarokê wan yek alî bikin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.